Bo vê heftiyê ji bernameyê Abor em ê behs li plandanana darayî keyn ku babeteke aborî ye bi dirustî li ser ketwarê evro yê Başûrê Kurdistanê diguncît li ser qeyranên darayî û aborî. An ku divê hikûmet eger bixwazît qeyranên darayî û aborî hindek kadî sivik biket li ser milên havalatî û hikûmet û kertê taybet, divê bi hîratî biçite nava babeta plandanana darayî. Bi hîratî vekolînan li ser biket. Di bernameyê xwe ya abor yê vê heftê de em dê behs li ser vî babetî keyn. Bo rojeka zistanî em ê çawa şên dahatê xwe kezê xîn bi baştirîn rê heta ku rojên reş yên wekû aniha em tê de derbas dibin bi hirobayên sar ve bi baştirîn şêwaz derbas bikeyn. Bi xêr bên bo bernameyê abor. Ez im Bextiyarê Ebdulezîzî. Bo vê heftiyê ji bernamê abor em ê behsê plana darayî bikeyn. Girîngiya wê bo pêşvebirin û geşepêdana aborê welatî dê çawa vegerît? Bi çi mîkanîzm divê em plana darayî li Başûrê Kurdistanê danîn? Û ji piştî sala 2003 heta niha plana darayî li Başûrê Kurdistanê hatiye dîtin yan jî ne? Beriya ku em çîne nava babetê xwe weke ronkirin û şîkarkirin li ser plana darayî, li destpêkê divê em bizanin pênaseyek li dîv zanistên aborî bo plana darayî li Başûrê Kurdistanê û li ser astê cîhanê dê çawa hêt pênasekirin? Kulî dewletekê, kulî miletekî tiştekî heye dibêjine îradat yanî ew tiştê bo tê dahatî dibêjine û miqabilî hindê jî nefeqatê heyn ewî parê ew tiştê bo tê din çawanîkê sarf ketin sewan nefeqatê teşxîlî bin, ratib bin, xedemat bin an jî nefeqatê îstîthmarî bo meşarîa û çêkirinê îstîthmarî. Ev e textîtek hebîtin bo va herduka ka çi bo min têt û çawa ez ê sarf kem vî tiştî, ev e muxteserê terîfa textîtil malî ye. Ew tiştê bo min têt û ew tiştê ez sarf dikem vê min textîtek bo hebîtin çêdibîtin ez zêdey tiştê bo min têtin sarf kem ne. Hinde car çêdibîtin bo şolê textîtê û termiyê bes def me ev tişte nîne. Textît malî ew e vêt tu muwazenekê çêkeyîn mabeyna ew tiştê bo te têt gel ew tiştê tu sarf dikey nefeqat teşxîlî ye û îstîthmarî ye. Plandanana darayî ilmiyen sê beş in e. Ewelen heger em behsî plandanana darayî bikin dê behsê plandanana temwîlê kin dê pere ji kî ve yê ya beşê duwê dê li kîrê vî terxan kin vî perey yanî îstîthmar em dibêjinê ya muhim ya sê ya mihfeza malî ye. Stratîciya mihfeza malî ew mihfeza malî dê çawa pere terxan kin li vê mihfezê de bo weqtê ezemata. Çi ezematê iqtisadî bin, yê siyasî bin, kewarithê tebîî bin, dinyayê hemî ezemat hene, hemî gava plandananak heye bo tekwîna wê mihfezê dibêjinê mihfeza malî dê çawa tekwîn key, kengê serf key, pere ji kîrê tê dikey, dê çend pere tê terxan key bo wê sendoqê, hemî gava ev dibêjinê mihfeza malî ye. Ev e textît e, yanî textît bo temwîlê ye, textît bo îstîthmarê ye, textît bo mihfezê ye. Ji bilî wê pênasa nû ke hatiye gotin, hindek aborînas pênaseka dît dene plan dananê ku dibêjin heleqetul wesle navbeyna nûke û dahatî de, yanî em dê çawa şên li dîv wan îmkaniyat û şiyanê li ber destê me heyn, em bişên dahatê xwe pê bi rêk vêxîn û û pêşbîniya dahatê xwe bikin. Binemayên plana darayî ji çi pêk tên? Anku heta ku em bişên planeke darayî bidanin, divê destpêkê em çend ji sekter û biwaran, çend xalên giring yên ku divê plana darayî li ser bihête danîn, berceste û berdest bikeyn. Diyarkirina armanceke diyarkirî bi ronî, anku divê ew armanca em dixwazin plana darayî li ser danin, bi temamî ya ron û aşkira bît, ji ber ku bê plan şikist bi amanca dihên û çi gumanek di şikista wan de namînît. Danana budceyeke taybet bi wan armancan ve. Heta ku em plana aborî bo armancekê danin, divê em budceyeke taybet li Başûrê Kurdistanê bo pêkana wan armanca danin heta ku armancên me bi duristî cihên xwe bigirin û bi diristî armanca xwe bi encam bigehînin. Danana budceyê piştî xwerizgarkirine ji qerzan an ku bi zûtirîn dem divê Başûrê Kurdistanê xwe ji qerzên navxweyî û derve qurtal biket heta ku bikaribît planeke darayî ya zanistî danît û armancên xwe li ser wê plana darayî bi cih bînît. Eger plana darayî hat danîn divê dirûstkirina sindoqeke taybet bi demên firyakewtin û firyaguzariyê di nav plana darayî de bihêne danîn. Ji ber ku ne çaverê kiriye di her demekê de qeyranên darayî û aborî li ser her welatekî li cîhanê peyda bibin. Heta ku hikûmet bi wan qeyranan ya amade be divê sindoqeke taybet di nava plana darayî de bihête danîn û bihête cihgîr kirin, bikujme û bipare. Giring e her biwarekê jiyanê de taybet biwarên aborî de yên girêdayî bi darayî ve, yên girêdayî bi nextîneyê ve, yên girêdayî sekterên aborî ve planeka dariştî ji layê hikûmetê ve yan ji layenên peywendîdar hebitin. Li vê rê demê te plan hebitin dê te çend meremekên destnîşankirî hebin. Tu dê şêprêka vê planê ewan merema bi dest xwe yê xê û her demê te dît înhîrafeka heye yan ladaneka ser rêyê hey, şiyanên çareserkirinê dê hebin. Lê demê te plan nebitin corekê bêjîn eşwaiyetê dê dê di helsokewtî de diyar bitin. Meremên destnîşankirî nabin yan heta eger merem hebin jî Rê ya li ber çav navit ku em gehîne wan meremên aboriyên me bi xwe destnîşan kirîn. Plana darayî jî yan bêjîn textît malî jî ew rêke ku her welatekî hindek meremên destnîşankirî yên darayî hene. Bêjîn rêka vê planê rêyên gehiştinê van merema destnîşan ketin û çend Muessesatek û çend bêjîn layenên evê ku pêtivî di nav hikûmetê de hebin ev layene û ev muessesate hemî pêk ve katiyen ku vê planê bi cih bîne. Em ê texmîn kein li ser aborê Başûrê Kurdistanê eger hikûmet berdewam bi rê ve biçît li ser bêplaniya darayî an ku di nava kabîneyên hikûmetê de plana darayî nebe, aborê welatî dê çi bi ser dahêt û hikûmet dikarît berdewamiyê bi bûjandina aborî bidet li vî welatî yan jî ne. Dinyayê hemî necaha necaha reîsî ya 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 emeliya malî hemî textît malî ye. Heger te textît nebêt tu neşê tiştekî bikî. Yanî hemî dîv textîta malî ye. Textîta malî tu zanî li derve li derve textîta malî ji 15 heta 25 sala textîtê dikin. Yê me me hemî gava dawet kir bila 5 sala eleqel textîta malî bî. Noke dewlet nîne dinyayê Somal û Cîbotî dewlêt her yê feqîr textîta wan malî heye, ihtiyatî neqdî heye. Çend dinya hemî ez dibêjim gelek dewlêt alemê noke evê yê pêşkeftî û neyt pêşkeftî jî wan sendoqek hene dibêjinê senadîq siyadî ye. Senadîq siyadî ye çi îrad bê bo dewletê nisbek êk sedê, dû sedê, sê sedê dikene wê sendoqê de dibêjinê sendoq siyadî. Ew sendoqa siyadî dû beş in. Beşek bo tetwîra dewletê ye, beşê dî bo ezemata ye. Çi noka sendoqa siyadî ye ew wat sendoqa siyadî ye çêbû li dinyayê de ya Kuweyt bû. Ya noka sendoqa siyadî ye duwê li alemê de bi quwet Nerwîc e. Nerwîc dibêje noçka heger sê sala çi bo me neyê, dînarek bo me neyê, dolarek bo me neyê, em şên sê sala Nerwîc birêve bibin ji vê sendoqa siyadî. Vêce sendoqa siyadî heger me yanî me fîkrek hebayê tê sendoqa siyadî her bermîlekî me firotbayê me êk dolar li wê sendoqê kiriba êk dolar noke me ka çend milyar dolar hebûn hega me negotbayê çend milyon îhtîmale me du sê milyar dolar hebûn me şêya em şeş heyva salekê xwe birêve bibin. Îhtiyatî li ezemat hege xwe sendoq jî nebêt hege textîta malî hebêt hemî gava em li nazariya SWOT yanî furas û tehdîdat em şeş heyva îhtiyatê xwe dibin divêt me pere hebê şeş heyva. Yanî heger dinyaya zilzalek çêbû, kewarit çêbûn, feyavanat çêbûn, divêt me şeş heyva fûl pere hebêt, ihtiyatî neqdî dibêjinê, ihtiyatî li ezemat. Divêt ev hemî yanî birêka textîtê hebayêtê. Pêdiviyên serekî bo danana plana darayî divê ev yekên li xwarê baştirîn xal û serekîtirîn xalên wê bin. Karkirin bo dariştina baştirîn pêşbîniyên darayî yên welatî. Danana çend bîrdozekan bo gehiştin bi baştirîn plana darayî. Anku eger hikûmetê planeke darayî danî, divê çend car pêdaçûnê bi wê planê de biket beriya ku biçite biwarê bicih anînê, heta ku bi baştirîn şêwe û quality armanca xwe bi cih bînît. Çendîn car dubarekirina dariştina plana darayî bo dûrbûn ji kem û koriyan. Heta ku tu bikaribî planekê bi sed ji sedê bi cih bînî, divê çendîn car pêdaçûnan bo bikey heta ku hemû kem û koriyên di nava wê planê de bi baştirîn şêwe bi cih gorkên baştir bihêne çareserkirin û bi armanca xwe ya aborî bigehî. Ji sala 1991 heta sala 2003 qonaxeke nîmçe serbixwe ya aborî li Başûrê Kurdistanê hate tomarkirin. Divê ji ber ablûqeyên mezin li ser Iraqê û taybet li ser Başûrê Kurdistanê dariştina planeke darayî hindek zehmet be. Lê em weke stafê abor divê pirsin. Piştî sala 2003 û vebûna deriyên derve ji Başûrê Kurdistanê bo cîhana ji derve, erê me planeke darayî ya standard hebûye yan jî ne? Û aborînas çend ji ê plana darayî ya Başûrê Kurdistanê dirazî ne eger hatibîte danîn? Heger em behsê plana daha plana darayî bikin ser mustewayê dewletê, em şên bêjin du layena bi xwe vedgirîtin, layenê yê xerciyên giştî û layenê dahatê giştî. Heke em bihên sehkeynê li Kurdistanê heger ez boçûna min ez helsengandinekê bo bikem ya ji min ve em ne serkeftî bûn di danana plana de ji ber ku heger em bihên sehkeynê di layenê xerckirinê de yan xerciya de me çi planê tosane bûyne ku em bişên xerciyê xwe wesa rêk bêxîn yan em bişên tewazinekê hawsengiyekê bixîne nav wan corên yên xerciya de ku du corê serekê tên ew xerciyên bo bênê xerciyên carî yan yên îstîhlakî û beramberî wan xerciyên re'smalî yan ew xerciyên îstîthmarî ku îstîthmarat û jêrxana aborî pê bihte pêskirinê me çi planê cêgir nebûyne bo vê çenda henê. Her wesa layenê dî jî em behsê dahatê xwe bikeyn, layenê dahatê giştî her dîsa heke em bihê sehkeynê me hîç planek nebûye ji ber ku tu bihê sehkeyê me îtîmada xwe ya serekî ya danaye ser sekterekê bi tenê ku sekterê yê yê neftê ye. Heker merheba halê me holê nehate eve sê sal e. Eve êk. Ya duwê kulî dewletekê ji bil ew parê bo têt gel ew ê sarf ketin mîzaniya îstîthmarî û teşxîlî hinde pare zêde diketin. Gelek dewletê tên parê wa zêde diketin. Çi lê dikin? Sindoqeke hay bîne sindoqil sindoq siyadî. Here Siûdî here Îmarat here gelek dewleta sindoq siyadî hay wî parê dikin hediye da bo çi tiştî bo delîvê teng. Em heke me heba me hesaba xwe kiriba bo hindê manî bo me hat elhamdulillah bo me hat gelek bo me hat 13 milyar 14 milyar ziyadettir heta 18 20 milyar me hatin me hemî sarf nedikir. Ew ê mayî heke çûba sindoqa îstîthmarî de da vê gavê va her sê sala ev qeyrane hat bes em da şên ev ew sindoq da herî me ketin da ev ê derfetê derbas ke ser me. Gelek curên plana darayî bo dewletê dihêne dariştin li dîv pîverên zanistên aborî. Lê sê ji wan serekîtirîn ya curên planên darayî ne. Plana darayî ya dûm dirêj anku ya dirêjxayen ku maweyê wê dikevîte di beyna 15 bo 50 salan de. Ev planeya taybet e li ser sekterên serekî ji dahatên berdewam û yên dûmdirêj yên welatî. Plana darayî ya mamnawend di beyna pênc bo 15 salan de dihête dariştin. Ev bo rakirine ser pêya hindek ji sekterên serekî bo dirustkirina dahatekê berdewam, wekî kiştûkal û geştûguzar. Plana kurtxayen ya darayî bo welatan dihête danîn. Di nêvbera êk bo 5 salan de anku bo derbaskirina hindek demên kurt yên çaverêkirî li ser geşepêdana aborî li her welatekî. Beriya ku em encamên xwe yên dawiyê ji bernamê aboriyê vê heftiyê aşkera bikin, divê em vê yekê bipirsin, Li Başûrê Kurdistanê eger hikûmet, navend û saziyên hikûmî û kertê taybet û xelk û hevwelatî tê de beşdar bin di dariştina planeke darayî de, kî divê beşdar bît weke serekîtirîn layen bo dariştina her planeke darayî bo pêşvebirina aborî û kêmkirina xerciyatan bi maweyên kurt û mamnavend û dirêjxayan. Hemî tişt pêdivî ye. Yanî vê pare hebîtin Ew me yê heye elhemdulillah. Vê têgehiştin hebîtin, ilm û aqil hebîtin, piş me bizane ser pişka dewletê erebî bo têgehiştinê Iraqî ne. Ev e tecrübe ye. Û ser pişka Iraqiya bo têgehiştinê Kurd in. Heke me nebane muxtas bila nîkê. Xwedê me yê teyn wekî herem sukkanî. Me doktorê hey tabîb, muhendis, iqtisadî te çi bi vêt me yê teyn. Hezarata. Ez ê bo çinîkê wan mirova bemdên me cihekî Yê şolê wan nebîtin. Texsîr nakin camê re dê şol ken. Bes heke hindî şol ken xwe zehmet zehmet den dê 125 Kurdistanê pêş êxin. Heke yê muxtas bîtin ew dê 80% pêş êxîtin Kurdistanê. Vêt muxtas me hebin da hemî jî vêt me hebin muqawimatê ew yê texsîr malî û me yê heye elhamdulillah. Ne ew me nîn jî. Ez pê çawa nedibêjim. Kadir dibîtin me jimare hebitin. Lê ew kadirê zanistî jî divê tu tu zemîneyê bo saz key da da bişêt xizmetê biketin. Şert ne ew e te çend doktor û çend profesor û çend macistêr û çend diplom hene. Divêtin tu zemîneyê bo dirust key. Wek muessesa ilmî, wek hikûmet zemînesaziyekê bo dirust key da bişêt xizmetê biketin. Bar ke gelek vekolîn bîtin salane bi seda û hezara vekolînê zankoyên me derdikevin. Lê hemî vekolîn dê çitin tesîra bo nimûne tesîra erd neqd li Sûdanê xînit. Muşkîlê duwel namiye xînitin. Tesîra qrodê sindoq neqd duwelî ketin li Efxanistanê. Nayêtin behsê navxweyî biket. Nayêt vekolînê ser ka çi herêmê de heye, pêdivî çi ye, xelel di kîrê de ye, kêmasî di kîrê de ye, çareserî çawa ye ji ber ku bi rastî jî mişkila here mezin ya me lawaziya hebûna data ye. Demê ez vê gavê rabim vekolîneke ser barodoxê navxwe yê Herêma Kurdistanê bikem, eger bo nimûne mişkila bêkariyê ez muhawilê bikem nike, vekolîneke ser dirust bikem, geleka bi zehmet e datayên dirust dest min bikevin, Ez biçim vekolîna xwe encam bidim. مع الاسف يعني يمكن الجلك دولة ne bes devme العراقي الجلك دولة يعني divêt istişarê bikin divêt xudan şiyan bînin divêt xudanêt evêt zanin textît malî çi ye evêt şûl kirîn evêt îşraf kirîn evêt şû vî babetî de dehêt sala şûl kirîn yanî divêt îstîşara wan hemî gava xudan şiyan bin akadîmî bin evê textît malî şûl kirîn divêt ewelen ewel يعني em dibêjin hemî gava رأس المال الفكري أهم من رأس المال المالي يعني فکر مهمترە ji pere فکر pere tînê ne pere fikir tînê tu xudan fikir bîne ew dê pere înêt Tu ne tu pere bîne, tu pere bidê tê pere fikir nayînêt. Heta dinyayê tu pere bide êkî nabêt alim. Bes êkî alim şêt îbdaê bike pere bînêt. Ewelen istîşarê bikin bi xudan şiyan û xudan evêt xêbrehan û akadîmî û hewêt wan û bikenen mewqeyêt mesûliyê jî. Bila bila evê îtirad bin Wizaret Maliye û emeliyatê textît bila hemî xudan şehade bin û akadîmî bin û hew bin ya duwê ya muhim em berê xwe nedene ji derve dê bo çi me ê. Em divêt em hizra vêrê bikin em xelqil qîme çê bikin. Ev du nuqteyê muhim heger me ev hew kir yanî dê textîteka baş hebêt û em hemî gava ne bi dest bin êkî dî bêjê me heye yan nîne. Heger tu nûka em şên siyahê çêken, nûka em şên nûka siyaha dînî me heye, siyaha tebîî me heye, me set meşrû heye em şên xelqil qîme ji wî bikin. Pa dinya hemî bo çi çê Dubey çi heye li Dubey? Hemî dinya ev milayînê beşer çê çê bes wan mealimê evêt evêt nîl dinyayê de bibênê. Em jî şên tiştinî di wisa çêbikin yê siyahî yê tiştinî dî yê hew em biheyth waridê wê ne kêmî neftê bê. Eva ya muhim bû gelek em em îtîmadê ser bikin. Girîngiya plana darayî bo aborê her welatekî di çend xalekan de vedigerît. Ji serekîtirîn ya wan, parastina dahatên welatî bi hemû sekter û deriyên wê ve. Hevkarîkirina dariştina siyaseta aborî ya welatî ji hemû rûyekî ve. Hevkarîkirina zêdetir bo geşepêdana proje û pêşbîniyên dahatî li ser aborê Başûrê Kurdistanê. Baştirkirina wan planan yên ku dihêne bicihkirin li welatî di demên niha de yan di demên ayîndeyî de. Bihêztirkirina çavdêriya darayî li ser dahat û xerciyatên welat, ku ev dibe deriyek bo dûrxistinê ji gendeliyê, pêkve girêdana di nêvbera niha û ayîndeyê aborî yê welat de, anku di rêya plandanana darayî de em dikarin pêşbîniya aborî ya Başûrê Kurdistanê bikin û bi pêşbînîkirina aborî li Başûrê Kurdistanê em dikarin aborê xwe bi qonax û pîverên gelekên mezin û cuda tomar bikin û pêş bêxin. Min herê gotî, dewlet heker bihoz bihoz pêş bikevin, em da pêngav pêngav pêşkevîn. Çawa nîkê, yanî pêşkeftin em da pêngav pêngav pêşkevîn, alem bihoz da pêşkevîn, em da pêngav heker me ev tiştê hebane. Yanî kullî şolekê heker em dîf ewa elmî çowayne yên muxtas yê şolêwî alê me hewta nedibû. Vê gavê jî heker em muxtasa bînîn û şolî bikene destê wa de. Hindî reîs serokê herêmê ye, hindî reîs wizara ye, serokê encûmenê wezîran şolê wa hemî tişt nîne îxtisasê wa. Vêt musteşar hebin. Musteşar vêt ew bin yê taybet yê muxtas bi hemî şolekê. Ew dê îstîşara dirist denê bêjinî hosanî ke ez binî. Da em da negehîne vê merhalê çunkî ne şolê reîs wizara ye, zîraa, sînaa, tîcara, xedem ev ne îxtisasî bûye. Yê herêm serokê herêmê hewa zanî heker min muxtas hebin musteşar fi'len fi'len ew îstîşara dirist denê. Ez benî ev ya dirist ya hewa zanî ke ev adiye va em bikin ya xelet e. Em da gelek pêş kevîn pitirş dewleta jî. Di encamê dawiyê yê bernamê xwe ya aboriyê vê hefteyê em gehiştin vê encamê. Weke vî zalamê li pişt me, eger hikûmetê viya dahatê xwe bi kezê xît, diviya bît kezaxtina dahatî bikete destê şareza bisporan da dara darayî û aborî ya Başûrê Kurdistanê ji binî nebirît. Ciwankirina darê ji bo hindê ku em dahatê xwe bi kezê xîn, hindek ji wî dahatî bihelgirin bo rojên zivistanê yên reş ên aborî yên ser Başûrê Kurdistanê de tên. Şareza û bispor şarezatir û baştir dizanin dê çawa dara aborî ya Başûrê Kurdistanê kezê xin. Ev encamê dawiyê yê bernamê abor bû anku eger te viya dara xwe ya aborî bi hêz bikey divê tu bi kezê xî bo rojê reş mifay ji bermayikên wê darê û wê kezaxtinê wergirî. Dudu, eger te viya bi durustî bi kezê xî diviya bît kesanên şareza û bispor dara aborî bi ciwanî bi kezê xin. Ev encamê dawiyê yê bernamê abor bû bo vê hefteyê ta aboreke din her şad bin.